Bi helkefta oxirkirina pakrewan Seîd Ehmed Seîd Eynî yê ku li gundê Keskê çû ber dilovaniya Xwedê û li bajarê Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê bi rêwresmek taybet hat binaxkirin. Rêxistina Dihok ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya Leqê Zaxo bi behiya vî pakrewanî li Mizgefta Er-Reyyan ya li bajarê Zaxo rabû. Bi beşdarbûna hejmarek berfereh ji endam û hevalên Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya Leqê Zaxo û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê û bi vê mebestê Leqê Dihok û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Kampa Domîz bi serperiştiya Dilovan Yûsif endamê Komîta Nawendî ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya û berpirsê rêxistinê û hejmarek ji heval û dostên El-Kurdistanî seredana vê behiyê kirin û serxweşî ji binemala vî lehengî re xwestin. Gelê birayan amade bûyin berêz. Dijminê me bi her awayî, bi her rengî li fursetekî digerê çawa derbê li me bidê. Ev yekîtiya ku bi destê qehremanê Kurda ya ku hatî encamdan, ev serkeftinê me dixwaze bes fursetekî bibînê ka çawa me tune bikê, me bin ax bikê. Lê belê bi hikmet û aqilmendiya şehrezayê Serokê Herêmê û bi destên pêşmergên qehreman hemî gava û di hemî mehwer û cebha de eva têşkestine nikarîne çi pêşkeftinê dest xwe ve bînin. Bi navê xwe û bi navê malbata şehîdê bi xêrhatina qenala Ark dikim. Em serfiraz in ku birayê me bi rêkê pîrozî bi rêka berzaniyê nemir şehîd ket û înşallah cihê wî biheşt e û em sersaxî ji her malekî şehîdayîtiyê re dixwazin û em dîsanê bi xêrhatina we dikin. Em serfiraz in bi şohedayê xwe. Heger ne ev şehîd li çeperê dijminan de bên şehîdkirin wê ekîd ev dijmin bên dirê mala me. Em mecbûr in berevanê li axa xwe û welatê xwe bikin. Bi rastî çi qasî ku em bêjin em nikarin heqê şehîda bidin. Îro em bi xêra van şehîdanê, van şoheda a bi rastî îro ew sînorana ji orta Kurdistanê hilda wek ku gotiyê xwîna me li tev hevdû bûye. Ew sînorê ku gi dijmin risimandiyê. Ew sînorê ku ne ji bo berjewendiyê miletê mileta hatiyî îro, ew sînora na wê ev pêşmergana bikin ku inû berjewendiyê ê mileta gişî û înşaellah bi xêra van şuhedaa, bi xêra vê xwîna a ku dirjê wê sînor bê hilanîn û înşaellah Kobaniyê û Şingalê û çi erdê Kurda ê rizgar ê ku mayî wê rizgar bibe. Ji cihê behiya Pakrewan Seîd Ehmed Eynê ji Mizgefta Reyan ya li bajarê Zaxo, Cemîl Osê, Ark, Zaxo.